Da ve bir karani zarur ki kurt sen zaman yapabilir karar verdi. Daha bu zamanı kurtu bir kaç zamanı karar verdi iyi. Daha bu zarur ki mer. Sen zamanı daha iki karar verdi. Zaman, cihaz, azadi. Hem de makazagonin devletinde hem de peymanın navnetevi'yi de hatına parastın. Ve ki Veki mafi jiyankırını hın taybetmendiğin mafi bingahin henek ve leher deri cihani derbastarın angu gerdunine. Mafi perverdehi yeji yek ji van mafi bingahine. Perverde ditin jibo her zarok mafi ki esasiye. Kutu gelek peyman u danezanin navneteviyye mafi zarokanda bi cih kirtiye. Pedagojiji ve esasî peşrast dike û her wiha rêgeza perwerdehiya bi zimanê zikmakî ji bo derûnî û pêşketina kesayetiya zarokan fêmkirin û hînbûnan waneyan herî giring dibîne. Bê ziman jiyan nabe! Bê ziman jiyan nabe! Li Tirkiyeyê her sal li gel vebûna dibistanan bi sed hezaran zarokên zimanê wan ne Tirkî ji perwerdehiya bi zimanê zikmakî bêpar dimînin. Û ev jî di nav xwendekaran da dibin sedemên bi serneketin, paştemayîn, derûnî xirabûn û her wekî dinê. Mafê perwerdehiya bi zimanê zikmakî wekî mafê jînê, parçeyekî mafê mirov ên bingehîn e ku mirov bi mafê xwe mirov e. Jibo ku perwerdeya zimanê dayîkê were dayîn, em daxwaz dikin ku xalên asengdarên makeqanûnê werin guhertin. Di peymanên navneteweyê de yên ku Tirkiyeyê jî îmza kiriye, mafê perwerdeya zimanê dayîkî hatiye misogerkirin. Divê rêyadar li gor van peymanên ku îmza kirine tev bigerin û gavên pêwîst biavêjin. Em bang li rayedarin devletî dikin ku hemû astengiyên li pêşiya zimanê kurdî rakin. Bila zimanê kurdî pêşdibistanê heya zanîngehê bibe zimanê perwerdehiyê. Berî her tiştê şert e ku statûya kurdî hebe û ev statû bi zagon û destûra bingehîn bê parastin. Ji bo wekeviyê azadiya çand, huner û zimanan dixwazin. Perwerdehiya bi zimanê zikmakî mafê sereke ye. Ji bo hemû zimanên li vî welatî perwerdehiya bi zimanê zikmakî dixwazin. Zimanê me rûmeta me ye. Zimanê me rûmeta me ye.